Silav bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraza. Eva em hûn geştiniya xelekeke din ji bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet bi êziya wê girêdaye. Bîner hêja diyar e ji we ku bitir ji pênc salan li ser awarebûna hejmareke mezin ji êzidiyan li devera Şingalê awareyî Kurdistanê bûyîn û di nava çendîn kampa de jiyana xwe derbas dikin. Lê diyar e piştî biryara qedexekirina hatin û çûnê, Awa ku li seranserî Herêma Kurdistanê hatiye cîbecîkirin di nava kampa de şik, ew biryara hate cîbecîkirin ya qedexekirinê ji bo parastina wan ji vayrosê Korona. Diyar e ewan jî beriya qedexekirina hatin û çûnê baredixwekî herî bi zehmet derbas dikirin ji ber nebûna harîkariyan û dîsan ew xizmetguzariyê ku di nava kampa de ku êkcarî kêm bûyne. Bo bitir pêzayîna li ser vî babetî û dîsan baredoxê niha xelkê me tê de derbas dibit, Mêvandariya zor berêz rojnamevan Qaîd Şingalî kiriye ku ew bi xwe jî êk ji wan aware ye ku çendîn sala awareyî Herêma Kurdistanê bûyî. Ka Qaîd tu bi xêr hatî bo bernameyê Stûna Miraza. Zor spas, zor spas kak Ekrem ji bo vê derfetê ji bo bernameyê Stûna Miraza spas dikim. Ka Qaîd heke em bijîn ji vê pirsiyarê dest pê bikeyn, diyar e ku ew bi qedexekirina hatin û çûnê li seranserî Herêma Kurdistanê hate cîbecîkirin. Dîsan jî taybet gelek tekîd li ser kampa dikirin ku da ku ew vayrose nekefte di nava wan kampa de, nava wan awara de. Diyar e birîngî jî ku wan jiyaneke pir zehmet derbas dikirin û xwe daye diyarkirin ku nebûna xizmetguzariya, nebûna harîkariyê, ew rêkxirawên demê pêşiya firmanê de ku hatîn ku ew rêkxirawne jî nemayîne ku zorbeya wan no kar nakin nava kampa de. Bijîn ewan jiyana xwe di nava vê qedexekirina hatinûçûnê çawa derbas kirin? Kak Ekrem spas bo vê delîvê ku ez bûma mêvanê bernamê Stûna Miraza. Bi rastî ez destxweşî li tew vî bernamê gelek hêja dikim ku li demeke kêm de cemawerekî mezin wê bi xwe ve girtî. Li pêş em derbasî babetê xwe bibin ku bi rastî babetek gelekî hestiyar e û giring e li vê qonaxa nuha de. Her wisa hêviya tenduristiyeke baş ji bo tevaya xelkê Kurdistanê û Iraqê û cîhanê dixwazim êzdî jî tevayî ku sebaret bo pirsiyaran te yanî ewda'ên ên xelkê me li van kampên awara de li teban li vê qedaxekirina hatin û çûnê bi taybetî bi rastî tehemiliyeke gelek kirîne û xelkê me wisa diyar kir ku pabend bûn bi rênmayên hikûmeta Herêma Kurdistanê heta rêja sedê bi sedî jî ez bêjim cêbecê kirîne. Her wisa ji bo nebûna delîvên karî bi taybet hinga xelk li kampa de bimînê û her bi rastî bi rastî yanî xelkê me bi wed'ekî me'sawî derbas dikir. Bi taybetî rêjeyeke mezin ji wan ku ne fermanber in an Yanî jiyana xwe rojane, jiyana xwe rojane yanî 100% jiyana xwe rojane ku bi karê ê rojane bû ku aka niha bi taybet yanî qedaxekirina hatinûçûnê ku piştî ji aliyê hikûmeta Herêmê de hatiye danan ku ew delîf nemaye ku xelk kar bike. Kak Aytekan bên bijîn diyara qedexekirina hatinûçûnê li seranserî Herêma Kurdistanê ya bijîn dirêjî pê hate dan û dîsan jî gelek cara tekîd di nava kampa de dikirin ku ev qedexa hatinûçûnê biryarê tê bêne cîbecîkirin da ku xelkê me di nava kampa de tûşî vayrosê korona nebitin. Aya pêtêvî bû hikûmet çî biketin yanî berî hingî çî biketin da ku bijîn çikê jiyana wan di nava kampê de bête xweşkirin belku bijîn eve çendîn sala jî di nava kampê de jiyaneke pir zehmet derbas dikin yanî ew rêxrawna wekî berê nemayne ku harîkariya wan bête kirin. Aya pêtêvî bû berî biryar bête dan çi hat bekirin bo xelkê me da ku jiyana xwe derbas kiribane? Sebaret bo pirsyara te bi rastî ez destxweşî li xelkê me dikim ku li vî wextê hestiyar de ku karîbûn xwe biparêzin ji vayrosa kujek ya Covid 19. Bi rastî bi rastî cihê rêzê ye ku rênmayên hikûmetê ku 100% wê bi cêbecê kirîne. Sebaret bo pirsyara te her wisa bi rastî hikûmet yanî ne li wî astî de bû, rolê wê ne li wî astî de bû ku karibê xizmeta vê rêja mezin ya awara bike. Bi taybetî piştî nemana delîvênkarî û Her wisa nedana mûçe ji bo fermanbera yanî jiyana xwe li ser mûçe û karê rojane her xelk derbas dike. Bi rastî rolê hikûmetê ne li wî astî de bû ku karibî xizmeta van bike. Her wisa bi xweşbextane ve ku çendîn grop çêbûn yên çalakvanên Yêzdî li seranserî cîhanê ku harîkarî ji bo van malbata re tanîn. Gropên ên mezin yanî çêbûn. ku dabeşkirina harîkariya ji bo destxweşiyê li wan grûpa dikin ku karekî xwebexş kirin heker zêdeyî qeweta xwe heke karîbûn li vî wextê hestiyar de xelkê xwe qurtal bikin. Ey kak Qadir bijîn her yanî aya xelkê me her di li hêviya wan kesan bitin ey ku meselen tu gotî grûp têne çêkirin û harîkarî bi wan bêne kirin aya xwe her xelkê me di li hêviya wan bitin heta hinek harîkarî bi wan bên aya ne pêtivî hikûmet rêkxerawê mezin ku bên harîkariya wan bikin. 100% ku ev ev yanî şoxlê dewletê ye ku muwatinên xwe an xelkê xwe bi rê ve bibe an ku ji bo danana moça eva 50 roje yanî moçê fermanberan nedanê de yanî çawa tu dibêjî dê ên awara hewînin an wê zêdetir ku harîkariyên mirovayetiyê bi ser ve dabeş kirin. Bi heqîqet yanî rolê hikûmetê rolek gelek deîf e î muxcil bû yanî li vî wet'ê hestiyar de ku xelkê me jî tehamil kir. Yanî heqîqet yanî li wê baweriyê de me ku yanî zorbeya yanî kampên aware de heke ne ji van grûpên xwebexş be yanî nikarîn jiyana xwe rojane bi rê ve bibin. Belê gelek cara gazinde ji wan grûpa ji têre kirin nizam yanî xelkê me gazida ji wan grûpa têre nekirin ku ew harîkariyê ên bi duristî nene dabeş kirin. 100% jî ku heger ji aliyê kesan ve bê heger hinga yek xêra xwe bide ke ji aliyê kesayet kesekî ve bê yanî diyar e ku yanî negehînê An nîvîş wî kujmên para wê têye dabeşkirin, ew ê ew ê teber'et bin ku negehîne destê wan. Ez dibînim henga grob bê yanî zêdetir ku tesettir wê ser êye kirin wê gehiya awaran. Bi rastî yanî gropên vê talî hatine. Wan bike şûna rexnê li wan bigirin. Bi rastî ez bi wê yekê re me ku em destxweşiyê lê bikin ji ber ku ev zêdeyî karê xwe dikin, karekî xwe bexş dikin yanî hinga yek Harîkariyeka mirovayetî ji aliyê cihekî ve bînê bi deyekî belengaz divê yanî zilam duaye bi tinê duaye lê bike ne bi tinê destxweşî lê bike. Belê ka Qayid, diyar e her parteke siyasî bêjin bi xwe dezgehekî xêrxwaziyê heye. Yeketî Nîştîmanî Kurdistan şik niha dezgehekê wekî bi navê Dezgehê Mam. Daxwazê te ji wî dezgehî çi ne ku bên harîkariya xelkê me debara badînan giştî biketin taybet jî xelkê me aware di nav kampa de. Belê. Bi rastî yanî dezgehê xêrxwazî me delîveke geleke baş bû ku harîkariyên mirovayetiyê bi ser ewan kesên pêwîst de dabeş bike. Bi rastî em çawa min dibînin li devera Derbendîxan û Helebça û Silêmaniyê wan dabeş dike. Em hêvî dikin wekû her layînger û cemawerê Yeketî Neştîmanî Kurdistan li menteqeyê de em hêvî dikin ku dezgehê me zêdetir tewesih bibe û cihê xwe bigire û li nav Awarand, awarên Şingalê bi taybet ku ew kesên pêwîstî yî harîkariya belav bike ji ber ku xelkê me yî mihtac e û xelkê me yî zerermend e û xelkê me yanî li çavê çavê wî li harîkariyê ye ku heger Yeketî Neştîmanî Kurdistan jî bivê ku rolê xwe diyar bike hemberî vî qediya geleke mezin ku li tevaya dinyayê hatiye belakirin qediya Şingalê û qediya Ew ferman û cînosayîd kirina bi serê Şingalê de hatî ku heke hew xelkê me hemû tiştê xwe ji dest da. Vê ca me hêvî dikin ya ku dezgehê mirovê mam ku harîkariya bigehîna xelkê me yî awara vê çi bi rêya nivîsîngeha bê ku li vê derê. Di grûp bêne çêkirin ji aliyê wan ve jî bêne çêkirin her li mintaqê ku harîkarî ser xelkê re bide dirustkirin. Gelek baş e. Yanî li cihê xwe de ye. Heqîqet yanî divê vî karî bike ku xelkê me zêdetir yanî xelkê aware zêdetir yanî xelkekî li mala xwe de bê ne ne kirîdar bê an ku li erdê xwe de bê yanî xelkekî aware û an kirîdar heqîqet zêdetirî mihtacî wan pêdawîstiyên jiyanê ye. Belê kak Xalid, bijîn heke no bên wez'ê giştî yê xelkê me Şingarê çawa ye no? Wez'ê am yê Şingarê no çawa ye? Yanî xelkê me gelek care no li Torê Komalatî jî tê behskirin ku xelkek yê handin biçine mintiqa xwe yanî devera xwe ya Şingarê ve. Aya dem hatiye ku xelkê me no bizibirte Şingarê? Heqîqet ji xelk xelk hew tehemil dike. Ez li wê baweriyê de me ku yanî bi rayê min ke weke ez ne ciheke resmî me ke ez vî rayê jî dibêjim Ne cidîkirina hikûmeta Iraqê û hikûmeta Kurdistanê ku xelkê me careke dî li ser mal û halê wan vegerê û ku xelkê me ew yên zerermend bêne qerebokirin. Yanî wisa kiriye ku xelk yanî êdî bahweriya wê bi hikûmetê û cîhatên ên berpirs nemaye ku çi bername hebin kan ku çi plan hebin heke xelkekî vegêrin. Ez bawer dikim ku piştî. Nemana vê vayrosa korona yanî gelek xelke ya xelkê me ku xwe berhev kiriye ku careke dî serdana wan mala bikin heta kavil bin jî bikevnê de ez li wê baweriyê de me yanî vegerandina wan ji nevegerandina wan çêtir e. Her wisa heke hat û vegeriyan jî xelkê me hikûmet an munezematê mujtema medenî rêxrawên navdewletî zêdetir wê li ser keysê wan kar kin û wê heyata wan a rojane wê birêve bin. Belê bes ji aliyekî dî ve metirsiya xelkê me ew e ku hebûna bêjîn hejmareke mezin ji çekdaran yan ji hêzên eskerî bêjîn nebûna emnahiyê li wê derkê ku bûye metirsî pêşan da ku nezevir nebe. Yanî xelk daxwazî te ji xelkê çi ne li wê derkê yanî ew hêzê li wê derkê çi bikin îro baş e da ku bêjîn çekê baweriya êziya bêtin ew bizivirine ser milkê xwe. Heqîqet ew hêzên wê derê ku Nediviyan li wê derê bin. Heke xelk vegeriya ez bawer dikim heger hêzên Heşda Şe'bî ne, Heşda Şe'bî an Herz Wetenî divê ne li komelgehê de bin ku li gor qanûnê bi tenê divê daxiliye seyterê li wê derê bike ku heke ew jî şertel meheliye ne. Heger hikûmet heke hikûmet hukm li wê derê bike, hikûmeta Iraqê bê çi hikûmeta Kurdistanê bê, ez li wê baweriyê de me ku bibiye rêkxweşkerek ji bo xelkê Heke vegerine li ser mal û halên xwe. Ango ji ev partî û ev çekdarên wê tirê ku her yekê bi ser aleyekê bilind dike, bi rastî ew jî yek ji wan egera ye ku eva çend sal e xelk tehemiliya wî wezî kiriye heger xelk nevegerê ku li ser mal û halên xwe. Belê etana çi qerebû hatiye kirine bi wan, çi tawîz hatiye kirine bi wan xelkê heke te pêzanîn ser hebin ku ev ê zewrînê wê derkê aya tawîzek bi wan hatiye kirine yan jî ne? Bi rastî ne li wî astî de ne, yanî çi tewîd nehatiye kirin ku bi mixabinî ve jî ev dewletên zelhêz an ku ev ê keysa êzidiya li ber çavê xwe danîn bi îtîbar wê harîkariyên mirovayetiyê an karê însanî ve ku tehîla kesê êzidî bikin ku piştî bi mal û halên xwe xesirî û bi şeref û namûs û ev hemû tişt ji dest dan ku li fermana 2004 ê ew munezemat bi tenê yanî bi nêrîna min ke yanî wekû ez dibînim yanî bi tenê bo mikyackirine yanî heqîqet yanî heker sûreta xwe li wê derê bi tenê yanî mikyac dikin heqîqet yanî rolê wan rolek gelek neberçav e rolê wan bi tenê ji bo tiştên pûç yanî heqîqet yanî bi tenê wê gilopekê bi şareyekê vekin Yanî bi milyara wê xelk bi tenê ew kesên bi wan re, ew kesê bi wan re yanî îstîfadê ji vî wezî dikin an xelkê ê vegeriyayî heqîqet yanî rêjeke kêm îstîfadê jê dikin. Belê kaka ez bijîn dîsan her bizî nav Şingalê de xizmetguzarî heta niha lê hatine kirine tiştek meselen bijîn rêk û ban ev avahiyê hatine xirab kirin yanî gelek Şingal teqrîben wiha hatiye wêran kirin. Çi hatiye kirin li wê derkê ku xelkê me da bizibirte be? Heqîqet li yanî li wî astî de tiştek nehatiye kirin ku Şingalê re. Bi taybetî bi taybetî ku qubletî Şingalê yanî wekû Komelgeha Tilbinat, Komelgeha Tilqeseb, Girzerik, Rembûsî çendîn gundê diyê di qubletî Şingalê ku hikûmet an munezematê senterê bajarê Şingal ku sûka Şingal hemû yanî wêran e. Çi lê xelk vegeriyaye yanî yanî rêjeyek wê vegeriyayê ku ew jî ne ne xelkê daxilî Şingal in ku ew jî gelek xelkê qubletî Şingal e gundê qublet in. Heqîqet yanî hindek şare bo re hatîne çêkirin lê yanî ne li wî astî de ne ku ev kuşmên pareyê mezin ku ji cihên rêxrawên navdewletî ve têne terxankirin ji bo Şingalê heqîqet yanî tiştekî ney berçav e. Belê kaka, di diyara ev alî ew babetên me behs kirîn xilê aliyekî û alî hêrişkirina bêjîn Tirkiye li ser Şingarê babetekî dî giring e ku xelkê me metirsî heye ji ber ku her demekî dê bêjin firokên Tirkiye dê yên hêrişkirine ser Şingarê. Îro ka pêtivî hikûmet çî biketinê hikûmeta Iraqê ku ji ber ku siyada Iraqê ye îro ka wat ê te bêjîn tecawiza ser te de kirin ji aliyê dewleteke dî ve îro ka pêtivî çî biketin da ku siyada xwe biparêzitin û bi taybet jî xelkê me Şingalê da ku ew metirsî nemêtin ku bi zibirna malê dixwe. Ji ber ku her demekê dibînîn firoka li cihekî detin hindek kesan hindek gencên êzdî wê şehîd dibin. Heqîqet yanî zerermendê herî yekê ku ji van mamle û hevrîk yê siyasî ku yê navdewletî jî ku têne kirin li ser Şingalê û ser paşeroja Şingalê ku xelkê me yê zerermend e. Bi mixabinî ve ku xelkê me istihdaf dibê. Ez li wê bawerî de me ku Şingal yanî wisa bi çavekî lê dinêrin heka ne tabi'ê Herêma Kurdistanê û ne tabi'ê Iraqê jî. Kes xwe li Şingalê nake mesûl xwe berpirs. Yanî ez nizanim yanî keysa Şingalê heta bi kê heta bi çi astî yanî li ber çavê xwe xelk wê deynê. Yanî hikûmet yanî wisa bû weke hikûmeta Iraqê ev hêrişê têne kirin li ser Şingalê û ser Diviya yanî hikûmetê yanî bi helwêst bi hemberî van hêrişên Tirkiyê dagîrkirên Tirkiya ku Şingal li rojane heke xelkê me. Diviya yanî hikûmet heqîqet Iraq Iraq wisa diyar e ku Iraq dewleteke bê siyade ye. Şingal jî li xarîta wê de nîne û çi plan ji bo Şingalê û vegerandina xelkê Şingalê de nanîne. Belê kaka bijîn demê me ji nema heka pêkate dimayê tiştek te hebitin bêjî. Heqîqet ez destxweşiyê li te dikim. Zor spas bo vê delîvê û hêviya serkeftinê ji bo dixwazim. Belê spas bo rojnamevan Qay Şingarî ku tu îro mêvanê bernamê Sina Miraza bûyî, tu ser rewşa Şingarê bi giştî axivî, hem ser awara û dîsan jî ser bijîn debara Şingarê jik ku tu ser rewşa wan axivî. Hêvîdar în ku bi zûtirîn dem rewşa wan jî bête cîbecîkirin û xelkê me bi dilekî xweş bizivirine ser milk û malên xwe, ew keç û jin û zarokên me jî bêne rizgarkirin, dîsan jî her çî rê hat bite kirin careke dî bi xwe li Şingarê bi keyf û xweşî borînin. Gelek spas bo te tu mêvanê me bûyî. Zor spas. Belê bînerê ji her katine dima ya vê xelekê ji bernamê Stûna Miraza û hata xelekeke dî û bernamcekî dî li bin çavdêriya xwe.